Ya Enter Nehsan çalakvan wê ji Kobanê biriya Skypeê bi me re bê. Dem baş kak Enter destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin li derdora Kobanê çî nuh ro didê? Îro li başûrê Kobanê şer hebû mabêne YPG û DAIŞ de ê DAIŞ bi dehan hatin kuştin û şehîdekî me jî hebû li başûrê Kobanê. Belê. Tenê şehîdek bû ira birîndar tiştek wilo hebû kak Enter? Birîndar birîndarê ê DAIŞ pir bûn û 10 ji wan kuştî bûn ê me jî şehîdek bû bes. Belê ti birîndarê YPGê tune bûn? Li gor melumatê cem min birîndar tune bûna. Belê. Li gor hin agahiyan li cem me ku niha gundê Başûrî Kobanê bi giranî ji aliyê DAIŞ ve tên topbarankirin. Dikarî hinekî li ser vê yekê ji me re biaxivê kak Enter bê niha rewş li wa devera çawa ye? Li Başûrê Kobanê rewş êvarîn şer hebû heya vê sibê û ê YPGê wan re şer kiribûn dehê wan zêdeyî dehan kuştibûn û ê me yek şehîd bû. Bes îro biro a niha tiştek tune yanî îro biro niha tiştek tune. Belê. Ew xwendevanê ku li cem DAIŞ'ê girtîna Kak Enter, yanî rewşa wa gihişte ku derê piştî ku operasyona pevguhertina dîl girtiyan di navbera YPG û DAIŞ'ê de têk çû. Wellahî a niha xelk pir bitirse ji bavê wa zarokan, bo şagirtê mekteban teve êsîrê mê din dorê 4 êsîrî me ê Kobanê li cem DAIŞ in. Ji ber îro sê rûne nîzam Tehranê nîzam Mûmiş qezif dike îro kir û deh qezif kiribû û riya berî wê qezif kir li cî medeniyan dixin Pirnê xistibû deh li merkeza Qafê xistibû îro îro li Sûkê xistibû ê xelk bavê zarokan ditirsin yanî ku qezif bibin ew zarokana li wê derkê yanî xelk bavê zarokan ditirsin gî Belê. Ji ber no teyara qezif bikin, teyaratê nîzam tên mewaqeyê ê medeniya ê sîvîlan qezif dikin, ne mewaqeyê DAIŞ qezif dikin. A yanî ji aliyê rejîmê ew berê xwe nadin baregehên DAIŞ'ê, yanî ew bi mebesta DAIŞ'ê sivîlan qesif dikin yan çawa kak Enter? Û yanî yanî heta niha cihê ku DAIŞ'ê tê de li Minbicê qezif nakin, garim awa ê cihê sîvîlan qezif dikin. Pir ne qezif kirine. Î di îro mixeyemê mixeyemek li wir hê ê ku ji ber têdana ew û ew qezif kirine. Dih sûk me xestexana qezif kiribûn, xestexana Dîşo qezif kiribûn. Yanî xelk bi tirs e, xelk dixwaze bavê zarokan dixwazin careke din ku ew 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 mufewedatên mabênê Me û DAIŞ de çêdibûn ji bo bo guherandinê hêsîran xelk vê talebê dîsa dike ku ew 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 muxabatana bimeşin belkî em va hêsîrê xwe ji dest DAIŞ bifirtînin. Belê. Kak Enter, kurekî te jî bi goman im ku di nav wan girtiya de ye. Ti rewşa wî dizanê bê çawa ye? Na wala ez nizam. Car car me me telefonê telefonê em pê re diaxifiyan. Bes a niha nizam rewşê wan. Ew tiştekî ji wer nadin xuyakirin bê li wê derê li cem DAIŞ'ê bê çi çêdibê, bê ew zarok rewşa wan çawa ye, bi av û bi xwarin dibin. Tiştekî wilo ji we re diyar nake. Ê wellahî ne ê em zanin bi av bi xwarin in bes em tirsê me tiştekî din heye noba zarok in ev zarokana mêjî wan bişon yanî mêjî wan bişon bikin. Bişînin cîhadê, bişînin tescîlan, bişînin ev zarok in, ev vana emrê wan emrê wan 13 heya 14 sal in. Gî şagirt in yanî şagirtê sefê nihan in. Ê ê ê tewrî mezin emrê wî 14 sal in yanî. Belê. Yanî qet ji bîra wî destê bavê zarokan ji bîra wî tirsin û dixwazin bi lez belkî mufewedat dîsa bimeşin wek cara berê em em vana ji destê wan xilas bînin. Belê kak Enter, te da xuyakirin ku danûstandin di navbera YPG û DAIŞ'ê de têk çûn. Mebesta wê yekê çi bû? Î wela ew ê li di nav şê bûbû, li di ne li ne ji me Wetenî bû û ji me di Xerbî Kurdistan bû û yekî olî yekî mele ew jî têda bû. Me gihand dawî esas ku em bi hev re bibêrin heya em çûn. Em çûn me hêsîr jî hêsîrê xwe jî birin em hev re bibêrin bû êvar ji ber kete êvarê ji êvarê jî em ji xena xewfek hebû ji xenasan ku xenas bişixulin ji terefê wan de ji ber wî wî me sehb kir em vegeriyan em tirsiyan ket êvarê em vegeriyan. Belê. Ti hewlên nû hene ku care dî operasyona pevguhertina dîlgirtiyan çê bibe di navbera YPG û DAIŞ'ê de? Î wela niha yanî ê heva ê hevalê me lijnê ku me murasele kiriye bi lijna. Wan re ê ê ortê dişixulin. Belê. Heya niha ti red me nekir heya niha ti red me nekirine. Em carek din ez jî dixwazim ez ez vê bangê dikim ino ku em bi lez vê tiştî bimeşînin va lijna bimeşê ku em va zarokan va hêsîrê me din jimara wan dorê 400 însan e. Ênek 150 ê me Topsan diçûn Kurdistana Iraqê bi rêve girtin û xelkê li ser yan sivîlan digirin. Em carek din bi lez vê bangê dikin ku va lijna karê xwe rabe bimeşîne em va va hêsîrê xwe ji dest wan xelas bikin. Belê. Ti danûstandinê we bi hikûmeta demkî re tune na Kek Enter ji bo ku li ser vê mijarê hûn bi hevdû re belkî hûn çareseriyekê jê re bibînin. Wala heta niha tiştek tune ma binê na. Belê ti danûstandinê we tune na. Belê gelek spa. Belê gelek spas ji bo Enter Nasan çalakvan ji bajarê Kobanê biriya Skypê tu me re bûyî gelek spas.